نێچیروان لەزگین و بخوا بازرگانە ji dihûkê li gel me kak nêçîrvan dem baş û spas bû amadebûna we em bizanîn di nava bazar de û ji wan kelûpelên hûn hawirde dikin bikeyne nimûne nirxê madeyên xûrakî di sala 2024 de bi giştî çi guhartinek bi xwe vedîtiye çi nirxek bilind bûye ev demê te baş kak û demê bînerê Kurdistan 24 eger em خوراکên serekî rêzbend bikin zeyt em şên bêjin rêzayekê tê zeyt û erzaqê hişik em bêjîne zeyt giraniyeka berçav xwe vedîtiye ev sala bi rastî ta manga heşt destpêka 2024 ta 2024 manga heşt zêdebîneka 3 ta 5 sadê bixwe vedît belê li manga heşt û ta evro 20 ta 25 sadê nirxê zeytê xameyê berz bûye ev ji vedgerît bû wî şerê berdewam li Ukrayna û Rusya ku du welatê serekî ne bû berhemênana zeytê û ev dewletên zilhêz ji zeyt keve mewsimê wê hate teweqe'kirin heyva 10 û 11 û heta evro bihête xarê zeyt belê zor hatiye xezinkirin û ev se'reka tabîî nîne bi rastî yanî 25 sadê zêde bûye ta evro ke zêdetir zeytî ji kîj welatî hawirde dikin û eger bi nimûne lîtrekî hesab bikin te gut bi rêja nêzîkî sadî 5 zêde bûne wata nirxê lîtrekî ji destpêka salê bûnûke çend çûye ser çend hezar dînar زeyt piraniya zeytê li dinyayê sedê şêstê wê ve li Ukrayna û Rusyayê ye ev dewletinên berhem hên li wêrê tê tabîî bo me jî li destpêka salê li em bêjin tanê wê $900 destpê kiriye ev rûke $1250 ye yanî ferqa wê teqrîben 3 sadê 25 sadê ye li gel destpêka salê heta ev rûke di nava nûçeyê gel wê de yanî ew erzaqê bibûre kak erzaqê hişikîş em bêjin fasolya û nokîş ew ji berzbînê bi xwe vedîtiye bi rastî fasolya Ercentînî çunke me Ercentîn têt û li Misrê têt evel Ercentînî ev sala 2024 hişke saliyek hebû ev jî bî sebebê hindê neşya vî xwastî pir bikit bi rastî bî sebebê hindê ev bihaye berizman her hosa nûk ji her hosa bî nûka Misrî û Meksîkî jî her bi vî şêweyî bilind ma û her xwast li ser hebû baş e kak nêçîrvan te behsa şerê Ukrayna û Rusya kir û gelek karîgerî li ser nirxê zeyt çêkire hîç tû karîgeriya wî heye ji ber ku hêşta ew şer berdewam diketin lê eger em sehkeyne berî çendeke Putin serokê Rusya gotiye em dixwazîn şer li gel Ukrayna dawî pê bînin nûçeyên bi vî awayî erênî karîgeriyê li ser nirxan rasta rast çê dikin û çavarêne ku li ser nirxê zeyt karîgeriyeka erênî çê biketin gotineka wiha ji aliyê Putin ve hat vî kirin belê em çavarê bûn bi rastî wekû her sal yani mewsimê zeytê û li heyvan neh dest pê dike se'rên bihayên zeytê tête xal li hemû cîhanê lê ev sal bi pêçewane sedê 20-25 wek min amaje pê day bilind bû bi rastî tabîî eger dumahî bi şerî bêt kotaya şerî yani piştî asewarê wîn jî her te'sîr dimînin û em teweqeet kin eger şer xilas bit înşallah ev bihayê te bibin bihayê sirûştî çunke ev bihayê sirûştî nînin bi rastî belê eva bilindbûna nirxan kak nêçîrvan ta çend wekiriye ku xwast kêmtir bîtin heta dereceyekî kêm bûye ku hûn bi xwe ji hawirdekirinê kêm bikin نخير خاص وخويا الدفمة يعني العراقي چونك عراق برهم زيتينينا عراقي زيتا خارني وبابتك السركية بو خارنا روجانا يعني خاص هر لسر هي مشكلة سر خواستينينا بله جران يعني وقت من أماجة بداي دسبيكا صالة 24 حتى أفروكا اگر ام بيجين بو نمونه بيجين بطلق زيت ب 2000 بتشوي 3000 يعني تأثير سر وحده بخوج كريا يعني
شێوەیەکی دیار بەرچاو تەسیر لێ کردیە. باشە هون وەکو بازرگان سوودێ ji wî dolarî werdigirin bi nirxê fermî ku banka navbendî dide bazirganan bi nirxê 132 بله هەر بازرگانێکی هاوردێ بکرد و ئەو مافەیە هەی سوودێ ji vê yasayê wergirt ji vê nirxê yasayê Banka Merkeziya Iraqê belê em ji wek hemû bazirganan Sûdî jê dibînin çunke eger ew nebît rastî ew yani tozekê wekiriye ku bazirganî bi vî şêweyî bimînît yani seir girantir nebin biha beriztir nebin belê em jê wergirin. Li gel vê eger we bikeyn wek bazirgan bikeyne nimûne bû bazar gelek caran heta niha ew firûşyarên takfirûş dibêjin bi tak difirûşin yan bi kom jî difirûşin dema kesek dibêjtê bû çi ev nirxe bilind bûye dibêjî tê ma dolar bilindtir lê bûye hêşta bilindbûna dolar li ser zarê gelek firûşyaran maye heta dereceke ew hinde zor bazirgan û firûşyar pişt bi dolarê fermî nagirêdin heta niha bikene hecet vê bilindbûna dolar di bazara azad de هەر بازرگانێکی ticareta em bêjin navdewletî biket ew mafeyê hey sodmend bi vê bazarê yasayî em bêjin yê Banka Merkezî û seiriya diyar e yani sabit e bo eger dolar li bazarê rej de em bêjin bilind bît yan nizm bît tesîrê wî bikir ev bo min ji cihê pirsiyarê ev rastî. Başa li gorî ku tu agahdarî û dibînî piranî ewin bazirgan mebesta min sûdmend dibin ji dolarê bi nirxê fermî 132,000 yan piranî yên dinin pişt bi çavkaniyên din girên didin yan bazara azad bû bi destxistina dolar. Amaje pê da her bazirganekî hawردê bikir ew mafeyê hey sûdmend bit ji vê yasayê bihayên yasayî li Banka Merkezî eger ewraq û fatura û hemî tiştên wî diriz bin çi kêşe nebin dê sûdmend bit teban. Başe hiç berhemek heye ku hûn bixwe ji ber ku di vê salên dawiyê de berhemanîn li Herêma Kurdistanê zêdetir bûye kargeh zêdetir bûne zêdetir xelê xwe te berhemanînê û piştbestin berhemên navxwe zêdetir e wekiriye ku hiç kelûperek bêjin bi temamî hûn ragirin hawirde nekin yan kêm bikin hawirdekirin wê belê êk ji wan babeta babetê zeyta xwarinê ye yani pêgavê seda nota pênc berhem li Iraqê çêdibit çunke Herêma Kurdistanê û Iraqê kargeh vebûyîne û اکتفایeka zatî çêbûye yani pêwîst nakite dîl derve bêt eger derve ji bêt yani ehtimale bû wî bazirganî tasrîf neket li derve bînit û her wesa ev babetêm danewêlayî vegirêdayî wekû arî wekû savarî yani vêgavê vêrê têne berhemînan kargeh me ê teyn ew êdî ji derve nayên yani piştbestina me li ser vêrê ye divan babetan. Zêdetir madeyên xorakî ji çi welatekî be hawirde dikin Herêma Kurdistanê zer pişt kîş welatî girê didet bû madeyên xorakî bi taybet. Bu madeyên xorakî Herêma Kurdistanê ekî Tirkiye ye ez şên bêjim sadê heftiyê wê ve Tirkiye ye ew mewadên ku nek Tirkî ji bin bû nimûne Ercentîn dihên yan Emrîkê dihên her Tirkiye transît pê tevkarînan bû vê deverê û evên dî jî baqiya dî dewletên xelîc yan Ewropa heke bêne li Qesr em bêjin Basra li wê re jî daxil dibin sada şêstê wê ve ke xorak ez ên sektorê me li gel Tirkiye ye. Başa gelek spas Kak Nêçîrvan Lezgîn bazirgan ji duhokê li gel me bûyî mandû nebin.